Werin werin. Arî em ê derî bigirin? Derî bigirin. Çi me jî burada heye arê em ê çi bikin? Em çûne me wê me çi çi bidî rêya xwe de. Em vî milî me biçin. Tamam. Merhaba Şare, em Nomad Kurs. Pêşez biçim vê derdorê û vî xaniyê ofîs min gotibe nîşa bidim. Bibin abonê qenala me û bi qenalê me bi derdora xwe ve parve bikin û ji niha bide gelek spas. Tamam, em ku dest pê bikin? Salon, salon her dem nêva xanî de û dest pê bike çi te. Yanî xuya xuya dike ev xaniyekî ewil ofîs bî. Çi dibin cihê ofîsekî awuqatekê bi tiştekî bi an jî tiştekî bi. Yanî qoltuxê berî ne zaten ev hinî jî me nekare deh bi hingî giran bî. Gelek giran e gelek. Bîra me maseyekî yê Airbnb yê ewil me sekan dibî yê Selya. Ya xaniyê Selya. Ka rake. Anî ka rake. Oh my god. No. No. Zaten hep qoltuxa falan derî ne. Qoltuxa xweş lê xuya dike ben ev cihek demek dirêj bû ofîs olarak mabî lê niha xwecê. Xweş e. Xweş e rehet e. Ka em çi dinî şa bidin vê derê? Arî çiçek. Ki bînê danê hurdê. Me çalek girtibi divê em wele bihêlin. Erê. Ev ev gula wa şînatiya bila vir bi. Dibe em paqij bikin. Paqij e ya xwedê hûlê bî. Ya ne ne. Çi dest nedare. Rastê. Ne zêde paqij bî bendê. Rastê. Ve malê te gelek înternetê balê gelek baş bû. Fiyos Verizon e varike. Verizon gotin gelek baş e yani gelek baş pij rastê. Her her baş bî wanê de. Tişte xweş baş vê de rastê tabloyê me gelek balkêş bî. Tabloyên gelek bala me kêşe ew jî ew jî sê çar tablo dî jî hene. Zaten em tablo gelek hez dikin ev tablo jî gelek xweş e. Bir destî hatiye çêkirin wisa diyar dike. Wey kulanên Fransa de kû Parisê. Ev salon e, ev ceyê no no mutfax jî ye, mutfax. Ev jî ceyê xwarin xwaringeh e yani vê tu xwarinê dixwî li ber tanişta mutfaq e wekî xwarin şode bê dikare were vê dê. Am pilav jî mesela. Entîke. No no gelek yani xweş diyar dike bu ben tarza me nîne bi rastî. Mesela ev jî tiştekî gelek darê ve gelek xweş diyar dike li berê tijî ne. Cihê gelek kevn e, darê kevn çêkirine. Mesela figürên wisa heye, ne figür, dekorasyon dibêjin çi? Dekorasyonê kulê çêkirine. Tablo evin hejî hene. Wey divî xwarî de em niha dixwazim em mitfaqê jinê şa bidin. Mitfaqê wow. Tamam. Ev jî mitfaq e lê bi rastî mitfaqa wê ne zêde dilê me bî çunku xuya dikê xwe yê vêdê gotiye ez ê Airbnb'yê bikim gelek bi ecele dest pê kiriye. Tiştê xwe hemî baş ne bi kar neyîne. Zaten em mêvanê yê ve ewil em bin. Ji ber hindê rastî di tecrübeyê me baş vêdê nebû ne bi dilê me bî. Çûye dollar story bu dollar re tiştek kiriye ne mesele zaten bo me ma gelek tişt nebû yanî mesela tencere tava tencereyekî wisa hebû. Şikestî. Şikestî. Çi bikim? Em belengazî de bûn. Arî. Gazma çi xwarin zêde xweş vêdê nexwarin. Taxte me heye taxte me me stan. Me taxte te me taxte yê stan em ege xwe re bin. Rastî ne taxte baş hêla bî, ne kêr baş hêla bî, ne çatal bi çatal û kevçî baş hêla bîn. Me qahwe makinesi me xas kar digot qahwe makinesi te tune. Ew saetê de kir, nîv saetê de kir. Ya dana derî bi ser çû ya paşa got em çû hildan. Yani double sink gelek tiştekî xweş e. Ev tiştek baş e. Lê malzeme ne baş bîn em bi kar bîn. Tiştekî ne em bi kar bînin. Ez dibêjim ji ber çi em muşteriyê wê ewil bîn. Em ya ewil em wê bêdin ji ber hindê. Ama fikrek baş e yani. Ya fikrê holê baş e. Mesela ofîs bî ewil. Ka nîşan bidim bir berfirehî. Belkî êdî nekarîne bin kirê an jî kes kiracî peyda nebîne. Na na êdî herkes Airbnb dike. Airbnb sorsekî para ye yani. Hem pere zêdetir distîne hem jî serî rehettir e. Erê. Sîstem li ser sîstemê muşterî ba te tê û jê paşê hingê tu pere xwe distînî. Yani tiştê gel rehet e. Ser tê copê nayêşê. Tu perê paqijkêjinê jî ji muşteriya dişînî. Ka em ode bidînî şeva? Tamam gelek tarî ye. Rastî gel ode gelek tarî ye. Ez vê odê de razam bo rojekê Şevekê. Şevekê bêhna min teng bû. Te re lava xwe bîne vere. Ka ez me fêm nekem jî. Derece an. Ev çi ye wan gelo? Te re lava xwe bîne vere. Bro, cano, cano. Were tu bêjî ez jî bêjî me. Yani bu oda jî çerçeve tişt hene lê belê gelek tişt hebûn mesela ev gelek mezin e yani. Zaten xuya dike ew ofîs e. Mesela ev malzeme hemî tişt malzemeya ya ofîs in. Kundiro. No, navê kurê min Şirînok e. Kundir çi ye bêje? Hin xêra te. Şirînê dilê me ye. Bêje merhaba ji we re. Merhaba. Ka derî vekin piştê we de biçin nav de. Dika hin dikarin yan jî na. Klozetek mezin e. Klozetek mezin me neceriban dibê li gelek mezin. Herin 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 herin. Bêje em toyê xwe vêdê veşêrî em veşerokê bikin. Ka veşerokê bikin. Em veşartonokê toyê vêdê bileyzî. Biçe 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 biçe. Em bêjî ya dê winda bîm winda bîm. Ev masa ütü ye. Yani sistemik. Sistemik ya ütü ye rastî. Kaz nişava jî bidim. Ez bigirim andî. Na na sekine ev jî wisa ye. Me me lewexeke ez hatim. So ev min vê odeyê da rojekî raza bêhna min gelek tireng teng bû. Gelek tişt heye yani me aciz kir. Ev ev heye ev heye ev heye. Dolabek pişte heye. Dolaba me yani eger ez tişt dibînim êdî ez aciz dibim. Ez êdî ne yedî Bêriya kî mirov. Zaten em dibêjin ev ev evekî ofîs bî. Hani tu jî ev jî kabînetekî ofîs e mesela tu nîşe bi were were mesela. Hani file tiştî wisa dikî ya. Belê. Cê dosya tiştan e klasör Erê erê. Mesela her der çerçeve heye min malê de. Tu bibîne tu bi nîşe bide gelek ez hez dikim. Ev jî çerçevekê bû. Ev jî banyo bû. Kam banyo nîşa bidin niha. Yani banyokê standart mezin kevn e zaten. Mesela mesela te valî şerde ar mesela. Carekê yekem ez şey wisa bibînim. Tu bisekine em ê jî nîşan bidin. Rastî hê min tam fêm nekiriye çi ye? Tu xwe dişî. Ê tu xwe dişî de tu çawa xwe dişî? Tu rûnî ez bawer im tu rûşî. Ez nizanim eger kesekê dizane bêjin me vê alî jî bikêşe mesela ez mal kevn e ya yanî kevn e dibêjim zanî. It's been like they did not change the original original stuff. Rast e. Tiştên demê çêkî heta niha hê mane. Yani makine makine heye, makine bana Nişan baş bide çünkü. Koca öyle antirik berdime. Arî tiştê me nav de heye ka. No no me tiştê me derxistin. Nasıl? Yê du ja ye. Hı hemî tiştê me derxistin. Xwe nava bit. Ha. Ya rast ev ji makine bî makinekî kevn e lê rastî gelek îşê me hat. Yani ji bo paqijkirinê baş bî. Yani baş paqij dike lê zêde deng derdixist. Tam vê antîkê jî bigirin. Tamam. Arî em ê wan jî vekin. Zaten ê dê dibe em derkevin. Ya tişta min dê milê xwe em biçin derkevin. Ay ereb de gerek cihê hebe. Cihê me giran dibe. Cihê dilû jî heye. Cihê dilû jî heye. Ev jî oda me ye. Em hatin me got em odê de em ez nikarim razim. Em hatin bi odê bi odê gelek eşya nîne. Tune ev e. Yani ev jî biçek mezin e li binî baş e. Çerçeve her der heye. Çerçeve zer. Zaten ev dolabê de veke tiştê wisa dana li qerej û mêroj. Ya hesaba tiştên ekstra ji me re hêlan e. Cil û nivînê wê hêlan e. Lê rastî ne paqij min me bikar neyne. Bi de alî te zivre wê alî te zivre berfirehî wê oda nîşava bide çerçeva tişt mişava bol bide. Rastî ev jî ode ye. Klozetek vê dê jî heye. Ez rastî gelek tiştên me xwe xwe nîne em zêde bi kar nayînin. Kamerê bi alî jî em Ya cî be cî cî. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Kerem ke. Ev mal ji bo me yani anlamê wê wiha bû ma êdî bes em dixwarin êdî ev bîmî li bisekinin. Em sê mehê lawikê xwe pîroz dike. No bîye sê mehî. Sê meh bî pîroz be. Roj pîroz be. Em gelek te em te gere hez dikin roj. Rojo cano. Hin jî hin jî nomet kurs hez dikin. Rojo rojo yani kundire me jî. Ne kundire. Dilo şirînûke. I don't say kundir. Okay you say I don't say. Kundire me jî vê malê gele hez dike. Rast No dilo. Dilo tu hez dikî? Aferin dilo xewî. Tamam ez dixwazim em wisa bikêşim piçekê. Zaten style me vlog e, me got em sunucî çi dibêjin? Ne televîzyon e. Ne televîzyon e, vlog e. Em dixwazin em vlogê dest pê jî bikin lê belê gelek genî wext jî distîne arê ez nikarim nikarim tiştê jî parve bikim. Motivasyona me jî bi şekil xirab dibe. Wext nîne zêde rast. Wext nîne. Ê zaten gelek mirov jî temaşe nadike. Ez dixwazim bijîm bijîm valla. Yani me mesela piştgiriyê te yani mesela video ve can you say it? Çawa? Yani gerek piştgirî bê dayînê ji bo vîdeo. Yani mesela çêkirina vîdeo gelek wext distîne. Em jî parve dikin kesekî yani 100,000 jî temaşe nadikin motivasyona me gelek xirab dibe. Mesele nîne em em dest pê bikin em bikin jî. Em bikin yani. Ev malekî wisa bû du ode û salon ofîs bû rastî. Tune oda tiştî oda guherandine cê danane bikin dibikine. Kirîne xanî kî niha Airbnb dikin. Ya hej heger hej dixwazin malê xwe dan Airbnb em ê linkê danin binî. Binî. Înkarî vê ser wî linkê rastî hesab ji xwe re çêkin. Erê heger rojekî malê me bibe belkî ez rojekî mal bikirim ku ez Airbnb çêkim. Yani Sistemekî baş e. Sistemekî gelek baş e. Gelek spas ji bo temaşekirina we. Niha em diçin bi çîrokekî nû ji bo wê. Çîrokek gelek cuda cuda ji me re di jiyana me de dest pê dike. Em bawer in em ê wê jî bi we re parve bikin. Vê malê de tiştekî jî me got tiştekî muhîm e me pîrozbahiya sê mehê xe zarokê xe lawê xe kir. Em dixwazin ev vîdeo bo bîranîna me be. Kengî me kurê me mezin bibe bila were bijî o ev malê de sê mehê me bê. Reja em te Bêje maçke maçke. Bêje bêje xaçe ve. Bye bye. Bêje bêje hi bêje xaçe ve. Bye bye. Gelek spas. Em diçin. Em çîrokekî dî dest pê dikin. Rastî xaneyekê ji derve xweş, mal de ne dilê me bî. Em biçin zeriya. Em biçin. Daha diriya me vekirî bit. Ya. Xatriya we. Bye.